پێنگاوên ku hikûmeta Sûriyê di rojên vê dawiyê de li devera Dêrhefir û derdorayê pêk tîne hemû nîşaneyên şerekî mezinê serbazî ye. Lê di heman demê de jî wekû dibêjin dema ku ti aştiyê dixwaze dibe ku tê ji bo şer û cengekê amade be. Dibe ku ev yek jî bi tenê ji bo xistina fişarekê yanî bikaranîna fişarekê li ser Hesedê ye her wekû çawa li hember wê jî Hesedê em bêjin piştgiriya xwe ya serbazî dikişêne wan devera da ku berxwedanekê ber xwe de bike û heta niha ragihandina wê ew e ku divê wê di ber xwe bide. Lewma yanî ev hemû nîşaneyên şerin jî û di heman demê de jî nîşaneyên pêkhatineka yan jî li hevhatineka ji bo dema bê ye em got bêjin pêngavên beriya ku li ser masayeka nû ya danostanan rûnin. Li hember wê yekê jî heta niha helwestên hevpeymaniya navdewletî û bi taybet welatê Amerîkayê bi tenê dwarê devokî û gotinê de ye. Dwarê praktîk de ew rola xwe ya mezin re dîte ji bo rawestana vî şerê yan gumana ew egera ku ê şerek çê bibe bê kirin. Her çenda hejmareka sînator û kongresman û hinek hejmareka dîplomatkarên Amerîkayî wekû Lindsey Graham wana hinek daxuyaniyên tund dane nîşandan da ku ev şer bê rawestandin lê heta niha dwarê praktîk de bi rastî nehatî diyarkirin. Beriya bêtirî 10 sala dema ku alî Amerîkî serpiriştiya danûsanê di navbera hêzên Iraqî de dikir hin caran di da nîşandan kî ji alî rast e kî ji alî şaş e kî ji alî heqiyê ye. Lê mixabin heta niha daxuyanîn ku derdikevin her du aliya wek ew hevdû dibînin. Rast e ev nerîna wek hevdû dibe ku egerên yanî pêkanînekê pêkhatinekê dide nîşandan lê di heman demê de jî dwarê praktîk de heta niha bûye cihê metirsiyê xelkê re nexasim ku aniha xalên pişikînînê di navbera her du aliya de jî têne girtin her wiha bûye tirsek gelekî mezin li ser aştiya navxweyî ku di wan deveran de. Ev pêwîst e û erkeke li ser aliyê Amerîkî gokarî be vê yekê rawestêne ji ber îro daxuyanîn ku ji Ehmed Şerع derketin li hember wê daxuyanîn ji İlham Ehmed derketin gelekî li dijberê hevdûne heta niha ew çûn ser wê gavê de nehatiye diyarkirin.